Li ser jiyana bê dê û bav çavên xwe vekir. Her sal li vir bi malbata dapîra xwe re rûdine da ku salvegera koça dawî ya bavê xwe bi bîr bîne. Van saetan bi îstîxar û girî derbas dike, çimkî ew ji dilovaniya bavê xwe bêpar maye. Eyan Smaîl zarokekî ku beriya çend mehan temenê xwe yê 11 salî derbas kir. Bavê xwe di komkujiyê de winda kir û dayika wî jî ji ber erf û adetên civakî ji cem wî çû. Dapîra wî behsa wan kîliyan dike, ew jî bi du çavan digirî ji bo kurê xwe û ji bo jiyana neviyên xwe yê sîwî. Kurê me xwişka xwe DAIŞ qarşî wan bî kê birîndar bû û çû xwişka xwe xelas kir û wî silaha xwe rakir çû û DAIŞ lê xist. Di makîneyê de ma heta taştiya sê saetan li makîneyê de bû, dawet bû kesekî nika min xwe pê gihand. Heta xwe gihandê kî gihanda misteşfê mir nesîbê pê re çê bikuşt. Beriya 11 salan di şevekê de ku wekî Şeva Reş hate binavkirin, DAIŞ'ê xwe bi dizî gihande bajarê Kobaniyê. Ev piştî wê bû ku komkujiyek li dijî 27 kesan ji gundê Berxbotanê bi pêk anîbû. Di nava du rojan de zêdetirî 260 kesî di nav wan de jin û zarok jî hebûn bûn qurbanî. Bes êdîna bira va zilma ser me rabe. Bes zarê me şehîd ketin bira yê xeyrî me şehîd nekevin. Ê şegê em dixwin zarê me dixwin bes me. Em naxwazim milet şehîd bikeve. Zarî sêwî bimîne bê bav. Nîvî bava xweş e nîvî bava giran e. Zem bê zarya tê tune ne va zarina gî bê bav bimînin. Heta roja îro jî doseya hiqûqî û yasayî yên vê komkujî di tariyê de mane. Ji bo ku edalet ji bo qurbaniyan pêk were, neştecî û malbatên qurbaniyan daxwaza avakirina dadgeheke taybet li Kobaniyê dikin da ku ew çekdarên DAIŞ'ê li vir werin cezakirin. Feize me xizmetek ji bo hemû cîhanê kirê, lê mixabin cîhanê ti xizmetek ji bo gelê Kobanê di alî fermiyetê de nekir. Ji ber vê yekê na piştî 11 sala ji bo edalet rûnê, ji bo demokrasî pêk hevê, pêk were, ji bo wekhevî pêk were, divê kesên hane ku destê xwe di qetilamiya Kobanê de û gelek qetilamên dîtir li Kobanê li cî qetilamî pêk hatiye werin werin dadgehkirin. Mafnas dibêjin li gor zagona navdewletî û mirovî mafê malbatên qurbaniyên komkujî heye ku pênasîn bi vê komkujî li cîhanê were kirin û heqê xwe yê madî û moralî bistînin. Parêzer Awas Elî ku bi xwe şahidê vê komkujiyê bû dibêje, Sedema ku heta niha edalet çênebûye ew e ku tu kesî yan saziyekê doz ranekiriye dadgeha navdewletî da ku mafê van qurbaniyan were girtin. Maalesef heta niha kes tiştekî wanî neliband, tiştek nexwast yanî. Ji ber vê jî ez dibêjim yanî gor qanûnê navnetewî ji miletî Kobanî bi navê miletî Kobanî parêzerî Kobanî kanin dawekî wanî li hember mihakimî duwelî rakin û tiştekî wanî ji bo Kobanî bixwazin yanî bi rastî. Komkujiya Kobanî hîn mîna birîneke kûr di bîra bajêr de ye û ev birîn derman nabe heta ku rastî hemû dernekevin holê û kesên ku xwîna mirovan bê guneh rijandin neyên cezakirin. Ridwan Bêzar, Dengê Amerîka, Kobanî.